Li van çend hefteyê dûmahî de nexweşiya kolera li Bexda û hindek parêzgehên din hatiye piştrastkirin. Dezgehên berpirs bi Perlemana Iraqê ve dilgiran bûne û dest bi kombûna kiriye bo çareseriya vê nexweşiyê. Faris Birîfkanî Serokê Lêjna Jînge û Tendirustiya Perlemana Iraqê hokara serekî bi bikaranîna ava pîs destnîşan dike. Serçêwa mezderê yê vê êşê ew e ku hewlatiyê me ava nepaqij, ava neya dirist bi kar tînît ew ava mulewes bi certhoma vê êşê. Di vê mêvaniyê de û di vê danûstandinê de û di vê munaqeşeyê de evro me kirîn teb'an me cihê xelelê me teşîr kirin û mewzû ew e ku ev wezaretî wekî wezareta belediyata, wekî wezareta maward maiye û amanet Bexdad ew cuzekê peşdar in, peşdareka reîsî ne, serekî ne di vî mewzûî de çunku dabînkirina û berhevkirina ava paqij bo hewlatî ye, ne şolê wezara sihê ye, belê bareptir şolê wan wezaretî dî ne ew ê tinoke me îşaret û amanc pê dayî. Dîsa me daxwaz kir wezareta siha ku ew ferîqê xwe yê muraqebê pitir feal bin û pitir bihêz bin û dîvçûneke baş bikin ser mewzuê me'melê befrê û ser mewzuê met'ema û ser mewzuê ev meşarî'ê yê ku avê tehliya avê û ava vexwarin ya paqij berhev dikin. Di vî tirêka hewa de ez dawa dikim ji Hikûmeta Federal, Serok Encûmenê Wezîran Berêz Ebadî û Berêz Kak Hişyar Zêbarî ku ev mîzaniyet bo çit Wezareta Sihê hemî bêne îtlaqkirin û ev wezareta yê gelek mihtaciyeke mezin ya ve bo ça hey çunku şolê vê vê wezaretê û xizmeta ev wezareta pêşkêş ket bo hemî muwatinêt Iraqê taybet piştî ev nazihêt derbas bûyîn rêja wan 3 milyon mirov û dîsa ev birîndar û ev qurbaniyêt den rêka ber rawestiyana beramber terorîst û DAIŞê ew teb'an barekî giranî kefte ser vê wezarê ev wezara mihtacî piştevaniyê ye û mihtacî palpiştê ye û tiviya hikûmeta federal mîzaniyê wê boçê wê hemî direstî bête îtlaqkirin de ev şê çolekî karekî baş biket û dîsa daxwaz dikin ji rêxrawê cîhanî wekî munezama WHO, UNICEF ku harîkariyeke baş û dewrê wan pitir yê berfireh bît û pitir piştevan bin di vê qeyranê de wek ku em tê de da bişêt wezareta siha bişêt kontrola van êşa biket û xizmeteka tenduristiyê baş pêşkêş ket bo her bo aware û her bo hewlatiyet me û dîsa bişêt kontrola van birîndara û welgirtina van birîndar çunku heqîqeten piştevaniya van birîndara û çareseriya wa layê tenduristiyê de barekî giran û barekî berfireh bî ser vê wezarê. Em wek lijna tenduristiyê me dewrekê yê berfireh hebû û dewrekî serekî hebû. Xweş destpêka vê qeyranê wextê dest pê kirî ev haletê me keşf kirîn Iraqê haletê dikolê re û me wek ferîq wek tîmekê yê muwehed û emelekî mutekamilî me li gel vê wezarê yê bi kar înayî heta vê deqîqê û elhemdulillah em şiyan kontrola va 415 mirov bikin. Axir îhsaiya ya evro 415 mirov bûn ew ê ku diyar bûn ku yê hatîn ev êşa ya gehiştiye wa û 90 jî hemî eşên bêj me hewa hemî halatê sevik bûn hemî jî derkeftin û xestexane hêlin û çûna mal ya may rêjeka kêm ew jî ya li bin çavdariya û ya vê wezarê û înşallah ew jî dê wextekê kêm yê dê dirist bin û înşallah çi muzaefatê dî çênabin. Wezareta Tenduristî ji bilî çareseriyê tenduristî hindek karindî jî bi stûyê xwe ve girt bo çareseriyê û hişyarkirina xelkî. Ew jî bi rêka gihandina hebkê kulorê bo xelkî li cihê lê dijîn û ku çawa wan hebka bi kar bînin. Wezaret her wisa piştgiriya layenê dî jî diket bo dabînkirina ava paqij bo vexwarinê.